Berê xwepêşandanên gel yên li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li herêma Cizrê dewam dikin, bi taybetî piştî buhabûna gelek pêdiviyên sereke yên jiyanê, vê carê rojane xelk li bajarê Qamişlo hema bêje dadikevin qadan û nerazîbûna xwe li hemberî vê yekê nîşan didin. Bi taybetî piştî buhabûna nirxê sotemeniyê vê carê li hema li ser hemû pêdiviyên sereke yên jiyanê ji nan û avê bigire heta elektrîkê êdî buhabûneke zêde derketiye û vê yekê jî rewşa debarê ya li herêmê hîna jî zehmet kiriye. Li ser vê yekê xelkê li bajarê Qamişlo dadikevin û dibêjin bi tu awayî ev yek nayê qebûlkirin. Ew dibêjin xêr û bêra vî welatî pir e û ji mafê gelê herêmê ye ku jiyanek ya xweş bijîn. Ev zêdebûna nirxê mazotê tesîr li hemû mewada kiriye we xaseten mewadê bi erebî em dibêjin el-îstihlak şebî. Welatê me welatekî zengîn e. Petrola me pir e, genmê me pir e. Wê çima milet birçî be? Wê çima milet bê av be? Em îro derdikevin û em ê em ê mustemir bin vê derketina xwe heta xwediyê va qerara derxistî divê ji qerarê xwe vegerê. Lê êno miletê me ne mustehilê va tiştê ku tê serî wî. Miletê me tedayî û zorayî gelek dît. Ji bo wilo em dixwazin ev qerar lexû bibe û lê êno miletê me gelekî gelekî zehmetî dîtiye. Em dixwazin betalbê va feqîra, gepa nanê va feqîra bi cih were bi serekî bi serekî wek wek meaşê wan nake bê. Ev ratibê ku tê ratibin dike têra têra vî miletî nake. Miletekî feqîr e. Yanî li gor xêratê me, xêratê vî welatî mefrûd e yanî Qamişlo bajarek biçûçik çima derkevin ji bo birçîbûnê yanî.